Rejîma Siûdî El Xudriyê ku di demek dirêj de li Siûdî temsîlkariya Hemasê kiriye û lawê wî wê cara duyemîn derbixîne mehkemeyê. Rejîma Siûdî şeş esîrên Filistînî ji ber destegê dabûn berxwedana Filistînê derxistin mehkemeyê. Di zîndanên rejîma Siûd de ev salek û nîv e, zêdetirî 50 Filistînî û Urdunî tê de tên girtin. Hat îfadekirin ji ber ku van kesan destek û piştgiriya xwe danin berxwedana Filistînê hatinin girtin. Derbarê van kesan de ji teref saziyên sivîl ve li ser Twitterê beyan hat dayîn. Di beyanê de hat destnîşankirin Muhammed El Xudriyê ku demek dirêj li Siûdê temsîlkariya Hemasê kiriye û lawê wî Hanî wê sibê di Mahkemeya Îhtîsasa Cezayê de bê mahkemekirin. Mahkemeya Îhtîsasa Cezaya ku li paytext Riyadê ye, şeş kesên ji Urdunê û Filistînê ji ber ku alîkariya madî li Hamasê kirinin û piştgiriya xwe danin berxwedanê mahkeme kir. Van kesan ev sûcdarkirinan red kirin. Ev şeş kesan di şeş mehan de bû cara duyemîn tê mahkemekirin. Mahkemeya sêyemîn jî wê di çarê mijdarê de bê kirin. Mahkemeya grûba duyemîn jî wê di çend rojan de bê kirin.